Hûn nikarin miriyê xwe veşêrin. Ev fermana min e. Kî miriyê xwe veşêre bi awayekî giran ew ê bê cezakirin. Ya hewle wela, ya hewle wela. Ya kardeşim rapor heye. Rapor heye lê ew raporek ku bi dosyayê ve girêdayî ye numara wê raporê tune ha. Numara wê tune ye? Erê. Ê ez beniya min ha çi bikin? Ya hewce ku tu herî wî numareyê bidî nivîsandin. Memûr beg ez qurbana we me wisa nekin. Ji xwe evraqê min serî hetanî binî tev nimro ne. Hema bila nimra vî evraqê jî kêm be ma wê çi bibe? Hadi kardeş. Hadi kardeşim. Hadi. Çi ye? Ev çi ye? Ev zordestiya feqîran nîne çi ye ev he? Hey bênamûs, bêexlaq, porgijikê sergenî. Tu yê bi vê halê xwe li hember zagonên dewletê derkevî he? Ji gotinên te diyar e ku te hiş avêtiye. Wisa xuya ye ku tu ji eyarê derketî. Dev ji nîşandana pozbilindiya xwe berde û here mala xwe. Derkeve ji vir. Ev çi ye? Çi dibe? Derkeve ji taxa me. Rahêjin teşkên xwe, postalên xwe û şewqeyên xwe, çiyê we hebe û we çi anîve bi xwe re. Hûn ê biçin. Hûn ê bi ştastoyê xwe bixwerênin hûn ê biçin. Hêj ku agir veneketiye ji êgir. Hema niha, vê kêlikê, rahijin teşkê xwe û biqeştin ji vir. Rabe! Ne starek hiştin ji bo te, ne darek ku tu li bin siyayê bêhna xwe bidî. Min ev çîrok beredayî ve negot ji te re. Çîroka te, çîroka teyrê simîr e. Bas li xwe de. Rabe! Va dem bi navê xwe li ber te ye.